Di tarîka Şeva Hîcran çiraxek sîfetim ya Rab. Ji ser heta pîyan ara bi carek vêketim ya Rab. Nema min sebr û aramek ji ber jara evîna dil. Evîn behr belê tenha dîlber pêlan ketim ya Rab. Ji dîlber dûr ketim lewra bela ser daye jana dil. Temaşa nakî ey zalim ku ez bê taqetim ya Rab. Meger pirsê li min nakî belê timtê xiyala min şev û rojan binalînim bi ah û hesretim ya Rab. Şev û rojan bi kovanim bi bilbil ra dilovanim hevalê xuncê bağanım ji gul ez dûr ketim ya Rab. Digel bilbil dinalim ez ziravim wek hilalim ez şikestî rengê dalim ez di halê hirketim ya Rab. Di kûra eşkê borî me yekîn ez pîrê torî me di la ilma derûrî me di qeyda hicretim ya Rab. Meger ez Ristemê Kurdim firaqê ez nexweş kerdim. Cigerxwînim siyah çerdim di kunca xelwetim ya Rab.